Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji van xelekê ku em behsa malbatê dikin. Me berî niha anî ziman girîngbûna malbatê û girîngbûna zewacê û ew kelemên ku dikevine pîşiya zewacê de. Di xeleka duho de Me kelek kelema evîndariya berî zewacê anî ziman. Me da diyarkirin ku gelek gênc çi keç bin çi xort bin, ne razî ne ku zewac bikin bi wê rêka ku dê û bavê wa zewac kirine. Hez dikin berî ku bêne girêdan di riya zewacê de berî wê çend salekî xwe evîndariyê bikin. Û me anî ziman çend serjimêr dirasatê Ewropî bûn, Emrîkî bûn, Erebî bûn di xeleka duho de, me da diyarkirin di wan serjimêra de ku ew zewacên ku di riya evîniya silûkî de, hezkirina silûkî, eva ku me baş şirove kir duho û me gote hevdu jî ew heram e. Ewa silûkî ne ya hest, ewa silûkî heram e. Ew serjimêr dibêjin 85 sedî ji wan zewacên ku hatine avakirin ser evîna silûkî bi dawiya wê na feşel û telaq û berdan e. Û ewa ku di riya aqilî de tê kirin ne di riya qelb û dil de tê kirin, dibe ew bi ser dikeve exlebê xwe de. Di vir de pirsek tê meydanê. Madam zewaca li ser evîna silûkî exlebê wê feşel e, exlebê wê dûmayîka wê na berdan e û ewa di riya teqlîdî de bi ser dikeve di exlebê cara de. Ma çima em zarokê xwe zorê li wan nakin? Çima ez zorê li kurê xwe nakim ku ez keçeke jêr bênim? Û çima ez wek bav û dê ez zorê li keça xwe jî nakim ez wê nadime yekî bi zorê? Zewaca bi zorê babeta îro ku em behs dikin. Zewaca zorê gelî dost û hevala haletekî teselluta di hindir wê malbata de. Dibê ku di riya dê û bav de bê û dibê ku yek ji wa bê yan jî di riya mezinê malbatê de bê û di gelek care dibê di riya birayê mezin de bê ku zorê li keçê dikin ya zorê li kur dikin ku zewac bikê bi yekî re ew na hez nakê. Û ez nizanim rastî çawa bavek zan dikê yan jî dêk çawa zan dikê ku keça wê na wê kêfxweş bê, jiyana wê seîd bê û kelpîçê yekem hate avakirin ser zorê. Ha gelek dibêjin dibê na razî ye, ma piştî ku zewicî razî bû, gazinê wê na nebûn. Gazinê wê na nebûn ji ber gul te ne emîn bû goya dilê xwe ji te re bêjê. Nerazîbûna xwe ne da diyarkirin ji ber ku kes li pişta wê na nebû, ne dê, ne bav, ne bira, ne ji malbatê, ne ji civakê, ne ji eşîrê û ne ji dewletê kes li pişta wê na nebû. Eger îro hûn meyze bikin, bi taybet ev kesê ku li Ewropa ne hûn meyze dikin, ne ne bi serê me Kurda tenê jî tê kirin yanî li nav Ereba de jî ev çêbû û di nav gelek yanî civaka de li meyze kin gelek jimarên zêde ew jin û mêrê ku li welat bi hev re bûn, destpêka ku gihîştine Elmanya, gihîştine Ewropa ya karê yekem kirin ku ji hev dû xilas bûn. Cih de keçê emrê xwe gihande polîsa, emrê xwe gihande şirta, xwe ji wî zilamî xilas kir. Civaka me mixabin bi vî rengî diaxivê. Ew keç ne bêterbiyet in, ew keç ne bêesl in. Nû çav jiyana Ewropa kirin, terka mêrê xwe kirin. Na pismam. Ew keç ne keçeke bêesl bû. Ew keç ne keçeke bêterbiyet bû. Ew keçeke tu pê re zewicî bûyî, destpêka te tu ne rast pê re zewicî bûyî. Te jiyana xwe pê re dest pê kir, destpêka wê de bi şaşîtî bû. Ewê keçê heta ku li welat bû, îrada wê ne hatibû jê standin. Heta ku li mal bû, ne xwedana îrada xwe bû. Destpêka ku hate Almanya û hate Ewropa yekem tişt kete destê wê de îrada wê kete destê wê de. Qerara wê kete destê wê de. Pişta wê çêbû. Wextê ku qerara wê kete destê wê de mane ti. Însanekî pê re zewac kiriye, tu ne bi îrada wê, te bi îrada bavê wê na, te bi îrada malbata wê, te rojekê meyze nekir çawa ez ê li gel vê keçê jiyanekî xweş bikim û ev keç ji dilê xwe bi min nerazî ye. Destpêkê de dixwazim vê ji we re bêjim. Ne hemû keçê ku zilamê xwe berdan destpêka ku hatine Almanya keçê bêexlaq bûn. Ne hemû ji wana keçê bêesil bûn. Ne hemû ji wana keçê bêterbiyet bûn. Na na. Herin li wan meyze bikin. Exlebê wana serê 90% ji wana zilamê wa bi wan re zewac kiribûn kelpîçê yekem di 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 muesesa zewacê de ser zorê hatibû avakirin. Ya jê ecêbtir, ya jê xerîbtir, vice dost û hevalê me jî wê derkevne meydanê, erê şêxê min, wela zewaca bi zorê heye, lê wela ew jî mam çawa kin, hemim dînê îslamê ye, pismam mam çawa kin şêx û melayê me. Yanî ez nizanim mirov ji bo husnuzannê bikê û tuhmê xirab nexê sukra ê miqabilî xwe de, ez ê bêjim mixabin ev zilam têkiliya olê û civakê bi hev re dike ji ber wê yekê va gotina dibêjê. Eger ev însan muttelî be li ser îslamê û îslam nas kiribe ti carî ev gotin nedigot. Di Qur'ana pîroz Ji qab heta qab. Ji destpêkê ji Sûret el-Fatîhe dest pê bike heta sûretê Wen-Nas minel-cinnetî wen-Nas, ti ayet ayet lê bigerê, ti ayetekê jî nabînê ku emrê bava dike yan dayika dike yan malbata dike ku zorê li zarokê xwe bikin bi zewacê. Sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam, sîreta Pêxember eleyhi selatu weselam, jiyana Pêxember eleyhi selatu weselam tu nuqtekê jî nabînê ku ji te re bibê delîl inu caiz e ku tu zorê li keça xwe bikê, li kurê xwe bikê ku bi zewacê bikê bi hînka re ew ne nerazî ye. Jê zêdetir tê bi dehan hedîsê Pêxember eleyhi selatu weselam bibînê ku dibêje te ne rast e, ne dirist e, ew zewac ne dirist e, ewa ku li ser astê zorê hate avakirin. Hedîsekî Îmamê Ehmed û Nîsaî rîwayet dike ji diya me Aîşe. Dibê keçek hatiye cem Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye ya Resûlê Xwedê! Bavê min ez dame kurê birayê xwe ji bo xatirê kêmasiya xwe bi mihil dê. Pêxember eleyhi selatu weselam got biryar biryara te ye. Eger tu bixwazî ev zewac wê betal bê û eger tu razî bê wê berdewam bê. Keçikê re bû gotiye Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye ya Resûlê Xwedê ez razî me bi biryara bavê xwe, ez razî me bi wê îxtiyara hilbijartina bavê min, ji ber ku kuramê min yekî hêja ye, mustehiq e ku ez pê re bizewicim. Bes min xwest ku pîjin û pîrek û keç nas bikin ku qerara zewacê ne di destê bava de ye, ne ji heqê wa ye ku zorê li keçê xwe bikin. Ev na hedîseke ji hedîsê Pêxember eleyhi selatu weselam wadih e ku keçê ji kuramê xwe dixwest lê dixwest bide diyarkirin ku ne ji heqê dê û bava ye ku keçê xwe bi zorê bidine xelkê û eger hat û ev mesele jî hate kirin Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye ev zewaca ha jî ne mefrûd e ser keçê. Keç ji heqê wê ye ku vê zewaca ha refd bike, betal bike, tev li ku mehra wê hatiye nivîsandin û eger bixwaze jî di qerara xwe de, di qenaetê xwe de jî berdewam bike. Ev axiftin ne ya murşid e û nebêjin wela şêx ji me re dînekî nû çêkiriye. Na na na. Ev kitêbê me dibêjin. Vegerin kitêba Îmamê Buxarî ku îmamekî hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam kom kiriye, li cem me sunnî ya em dibêjin ya herî eseh di hedîsê Pêxember de eleyhî selatu weselam kitaba Îmamê Buxarî ye û ne mêze bikin inwanê babekî ji baba ev nivîsandiye, Babu îza zewweca reculu ibnetehu wehiye kariha fenîkahuha merdûd. Bêje babê eger bavekî zilamekî keça xwe da zilamekî bi zorê dibê nîkaha wê merdûd e, batil e, ne meqbûl e. Di hedîsekî dî de Ebû Dawûd û Îbnû Mace rîwayet dikin ji Ebdullah kurê Ebbas Xwedê Teala ji wan razî bê. Dibêjin dibê keçek û bere di mêjiyê we de wextê ku dibêjin keçek, keçek. Ne mana wê na jinekî bî bû, ne mana wê na jinekî hatibû berdan. Erê şêxê min ka ji pîreka ku hate berdan, pîreka ku zilamê wê wefat kiriye em dizanin çênabe zor lê bê kirin, divê îzna wê bê standin. Na na. Ez behsa keça biçûk dikim, ew keça ku hê zewac nekiriye, ew keça ku li mala te ye, ji bo xatirê ku mêjiyê te rast bibe. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dide diyarkirin. Ebdullah kurê Ebbas dibêje, Cariyek, cariyek bi me'na ew keça ku lem yesbiq leha zewac, ewa ku berî niha zewac nekiriye, ewa ku azib e, ewa ku bikir e. Hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam û daye diyarkirin, hedîsekî sehîh e, gotiye ya Resûlê Xwedê, bavê min ez bi zorê dama û ez ne razî me. Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsekî sehîh e û lê vegerin. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Biryar biryara te ye. Qerar qerara te ye. Mixabin gelek cara civaka me tişta tevlî hev dike. Di meselê me yî fiqhî de dibêjê şerteke exlebê fuqehaê me tevlî ku Îmamê Henefî, Xwedê Teala jê razî bê, dibê di eqda nîkahê de ji xwe şixulê bav nîne, ne lazim e bav mewcûd bê yan hazir bê yan jî welî, ne lazim e hazir bê. Madam keç balix bûwe, aqil e, raşid e, ji heqê wê ye ku biryara xwe bide û gotinê zewacê jî bêjê. Ew gotinê eqda nîkahê min xwe date bi jinîtî li ser şerîeta Xwedê û Pêxember eleyhî selatû weselam û mehra min wilqas û bi huzûra şahid e, dibê keç madam balix e, aqil e, raşîd e ji xwe pêwîst nake ku em suala bav bikin. Lê exlebê mezahibê me dibê şerteke ji bo eqda nîkahê gerek welî hazir bê yan bav hazir bê. Gelek xelkê me van mesela tevlî hev dikin. Divê bimêzikin madam şerîetê emrê nîkahê xistiye destê bava de. Na kekê min o. Vegerine kitêbê bey fiqhê ne lazim e ji me'na ku gerek di eqda nîkahê de bav hazir bê yan welî hazir bê yanî ji îxtîsasatê bava yan welî ye ku zorê li keça xwe bikê. Tiştekî wilo li cem me nîne. Di fiqha me îslamî de, vegerin di di Mecmû'il Fetawa de kitêba Îbnû Teymîye ye, yek ji wan ulemayê herî mezin û îro li gelek welatên misilmana fikrî wî na bi taybet mezhebê Henbelî, Selefî, fikrî wî dimeşênin. Selefî wextê ku stêrma ziman ji ber ku di mêjiyê we de evê ku teng in, evê ku hişk in, evê ku ne modêrn in û ji ber wê yekê ev çîrok cem wana hûn dibê kom dibin. Îbnû Teymîye Di kitêba xwe Mecmû'ul Fetawa de dibêje, Dibê Etheyyibul balighetu la tunkehu illa bi îzniha bi îttîfaqil eîmme. Dibê ew jina ku berî niha zewac kiriye, hatiye berdan yan zilamê wê wefat kiriye, dibê bi îttîfaqa ulemaa hemika çênabê bê zewackirin, bê îzna wê ne, bê razîbûna wê ne çênabê. Erê şêxê min em vê ne nas dikin. A, tu vê ne nas dikî ya ku tu nas nakî jî his ke. Îbnul Qeyîmil Cewzîye, mezinekî ulemaa ye, li cem selefîya meqbûl e, li cem sofîya meqbûl e, li cem şafiîya meqbûl e, li cem henbelîya meqbûl e, li cem malikîya meqbûl e, li cem henefîya meqbûl e. Îbnu Qeyîmil Cewzîye. Vegerne kitêba wî na Zadul Mead û nê vê lê gotinê lê his bikin. Dibê El Bikru, ew keça ku berî niha zewac nekiriye, hê keça di mala bavê xwe de ye. La tucberu alen nîkah, zorê nabe ku hûn wê bidine zewackirin. Wela tuzewwecu illa bi ridaha, û nabe tu wê bidê zewackirin illa bi razîbûna wê na. Ê, we hada qewlu cumhurus selef, dibê ev gotin jî ne ya min tenê ye, dibê ev ya cemî'ê ulemayê ku berî me ye. Wa hada l-qewlu l-lezî nudînu Allahe bih, û ev got, ev, ev qewlê ku min dibêjin jî ku çênabê keça ku hê zewac nekiriye bê izna wêna, bê razîbûna wêna hûn wêna bidine zewackirin, eva ku em pê behwerin û îbadeta Xwedê Teala pê dikin. Wela ne'teqidu siwah, em zêdeyî vê jî nas nakin. Û dibê, Wehuwe l-muwafiqu li hukmi Resûlillah, û ev e ya ku hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam piştgirtiya wê dikin. Piştgirtiya wê dikin, vegerin hedîsekî sehîh Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji jinekê navê xwe Xensa'u bîntu Xuzam el-Ensariye, Xensa bîntu Xuzam el-Ensariye, hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, bavê wê ne bi zorê daye yekî û ew naxwest naxwazê, Pêxember eleyhî selatû weselam zewaca wê batil kiriye. Ew eqda nîkahê min xwe keça xwe da te bi jinêtî li gorî şerîeta îslamê mehra wê wilqas bi huzûra şahida seyda qebûl kir ew zilamê dî got ev hemû batil e. Ev hemû batil e. Pêxember eleyhî selatu weselam qebûl nekiriye. Di hedîsekî dî de Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ebû Hureyre Bê Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, La tunkehul eyyimu hetta tuste'mer, Ew jina ku berî niha zewac kiriye û hatiye berdan yan zilamê wê wefat kiriye, dibê ku em emrê wê ji devê wê sarîh. Em his bikin ku razî ye. Ve la tunkehul bikru hetta tuste'zen û ew keça ku hê zewac nekiriye divê izna wê bê standin. Sehabîye gotiye, Ve ma iznuha ya Resûlallah? Em ê çawa iznê jê bistênin? Fedî dike, şerm dike li gorî urf û adetê me yê zemanê berê. Belkî niha ew çîrok jî ji xwe nemaye. Bes li gorî urf û adetê berê keç şerm dikirin. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Iznuha sukutuha. Eger ew keçik neaxivî ji fedya şerma sukûta wê elameta razîbûna wê ye. Birayên hêja, gelî dê û bava, mewdûê zewaca bi zorê yeqîn nekin ku alîkariyê bi keçê we re bikê. Tesewur nekin ku wê keça we kêfxweş bê. Tesewur nekin ku keça we sibe wê di mala mêrê xwe bi seadet bê. Eger tu di wê xewnê de yî şiyar be, şiyar be. Li dora xwe meyze bike. Li dora xwe meyze bike. Ew kesên ku bi zorê keçê xwe dan yan kurê xwe bi zorê zewicandin, zewacê wa serê 85% feşel anîn. Gelo di vir de pirsek tê û çima malbat lo dikin? Yanî çima malbat ma ev keç yan ev kur ne kezeba wa ye? Çima zorê li keçê xwe dikin, li kurê xwe dikin ku wa bidine zewackirin? Eger hûn esbabê wê meyze bikin û ne meyze kin esbabê wê na ku ew malbatê me ku li Kurdistanê ne, ne esbabê wê ne ew malbatê ku ji dervê Kurdistanê ne. Yanî ji bo meselê girê nedicî bi Kurda ve, ew malbatên musulman ê şerqî ew ê ku li welatê xwe ne li Kurdistanê, li Sûrî, li Iraq, li Bexdayê, li Siûdiyê, li Pakistan, Efxanistan ne esbabê wan e ew kesê ku îro li Ewropa ne. Û eger win yanî dişopênin mîdya Ewropa yanî ev çîrok çîrokekî giran e yanî ne meselekî îro axaftineke mewdûeke ji wer dibêjim ev mewdû babetekî gelekî giring e îro di Ewropa de. Nimûne di welatekî wek welatê Nerwij ku em lê nin ha miletên musulmanî pakistanî îtîbar dibin wek nisba mîewî îtîbar dibin jimara reqem yek Ji wan civakên ku keçê xwe bi zorê didine, didine mêra. Eger wir herne Swêdê û nêmeyze bikin civaka Somaliye û civaka Kurda a civaka me, civaka me bi zorê keçê xwe didine zewackirin. Esbabê wê çi ne? Esbab dê meyze bike esbabê ku li xelkê ku li welat in cuda ne ji esbabê wan civa malbatê me yê ku ji derve ne. Ji esbabê malbatên ku li welat in Ku hin civak hene emrekî tehdîd dikin ji zewacê re. Mesela nimûne min gelek cara dîtiye mesela li Idlibê wextê ku em li Sûriyeyê bûn, Idlib da tehdîdkirin digo 18 sal heta 20 sal keç divê bê zewackirin. Eger keçê tecawuza 20 sal kir îtîbar dibê şansê wê kêm e wêje. Xelk nema li dergehê wa dixê. Ev nadihişt ku gelek caran malbat zorê li keçê xwe bikin welew ne bi dilê keçê ye. Sebebekî dî ji wan esbaba ew soza ku di biçûkanî de di bira dane hevdû. Di birana her ke yek keça wî heye yek kurî wî heye rûniştine bavê filan wele keça te çi xweşik e meze ew bûka me ye ha. Hê zarok in, emrê wa çar, pênc, şeş sal in. Ev ê zewacê ne, ev ê dan û standinê ne. Hûn hê, hê, hê 15, 16, 20 sal pîşiya van zaroka heye heta ku hûn qerara xwe bistênin. Hûn îro rûniştine qerarekê di wensekê de, di civatekê de hûn din. Zarok wê mezin bin, wele hê em ser soza xwe ne bavê filan, em ser soza xwe ne ha. Erê pismam wele em jî ser soza xwe ne. Ev na Yek ji wan esbabê ku bavê keçê dixê bin bin şermê de, bin fediyê de me soza xwe daye mala bavê filan. Ev jî yek ji esbaba bû. Ji esbabna e jî ku gelek cara malbat wextê ku forsetek ji war tê, kurekî zengîl, perî wî hene, wed'î wî maddî, ekonomî, îqtîsada wî ne baş e, dibê forset daye. Hat û Xwedê anî. Em ê vîna ji destê xwe winda bikin. Tê meyzekê zorê keça xwe dikin, tevlî ku ew keç yanî dibê ku nerazî bê. Ji esbaba jî zewaca bedelê. Ez ê keça xwe dime kurê te, divê tu jî keça xwe bidê kurê min. Ev jî ji xwe heram e jî, ev ne ji xwe heram e. Bes ev yek ji esbaba ku bi zorê tê kirin. Ji esbaba û ev na tiştekî gelkî xirab e. Zilamekî ku îxtîsaba keçekê kiribê li gelek welata wekî Libnan û li Urdun jî heta berî pênc roj e. Urdun berî pênc roja ji vê xeleka gunham diaxivin, berî pênc roja qanûna xwe guhert. Biz heta berî pênc roja eger zilamekî îxtîsaba keçekê kiriba û piştre çûba li gel wê keçê eqdekî zewacî çêkiriba sehîh, digo şirta mehkeme nema lê digerê. Ev jî musîbetekî gelkî mezin bû ser halê wê keçê de, ewa ku hate îxtîsabkirin, ewa ku tehde lê hate kirin, ewa ku nefsiyeta wê berabat bûwe, were vije ser hala de jî wê bide ew kesê ku îxtîsab kiriye ji bo xatirê eyba malbatê bê veşartin. Ev jî yek ji esbaba bû. Ji esbabê malbatê me vije ku li Ewropa ne. Malbatê me Ewropa vije esbabê wa cuda ne. Malbatê me tê mêze bikê ji tirsa ku keça wî ne herê bi yekî Elman re herê yan bi yekî Nerwîcî re herê yan bi yekî Ewropî re ber çê welat bê bi yekî Ewropî re herê divê em keça xwe bidine yekî ji bo xatirê fedîhetê ji me re neyênê. Ev sebeb jî ji bo xatirê hûn bizanibin li dora xwe mêze bikin. Ev sebeb ne li cem wan malbatê me yê mutedeyîn e ha. Li cem min dîtiye heta li cem wan malbatê ku behweriya wan bi Îslamê jî nayê. Min dîtiye heta li cem wan malbatê ku behweriya wî ne bi Allah ne bi Muhammed ne bi Îslamê jî tê. Lê ji ber ku kurê civakekê ye, ji ber ku civaka me qanûnê wê, adat û teqalîdê wê hukum lê dikin, ji bo xatir civakê de neyê şermezarkirin, bê wela keça bavê filankes giha yekî Elman, tê mêzekê zorê li keça xwe dike ku bik yekî bikê ew ji ê ji civaka wî na ji tirsa ku keça wî na bişemitê li gorî mêjiyê xwe. Ev jî yek ji esbaba ye. Ji esbaba. Ku gelek malbat dixwazin keçê xwe yan kurê xwe seqafet û terbiyet û adet û teqalîdê bav û kala di wan de biçênin. Kurî wîna çarda, pazda, 20 sal ji xwe li Ewropa heta berî hêjdeha ji xwe nikare va teserûfata bike, tê meysekê 20 sala ev kurê hana, ev keça hana di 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 seqafetekî Ewropî de rabûye, li kultûr û adat û teqalîdekî Elmanî ye, Nerwîcî ye, Belcîkî ye, Swêdî ye rabûye. Bi çi tefkîr dikin? Em keça xwe bibine Kurdistanê, em ê dine kuramê xwe, em ê dine kurê xweha xwe, ez ê dime kurê birayê xwe, wê di mala birayê min de bê, wê di mala xweha min de bê, wê ji mala birayê min, ji mala xweha min, ji mala pismamê min, wê wa kultûr û adat û seqafet û zimanê kurdî werbigirê. Ev jî yek ji esbaba ye ku xelk bêje ev na musîbetekî gelekî mezin e, xelk zarokê xwe dibê fêryayê, zarokê xwe dibê îcazê di havînî de û wa dibine welat meselen Kurdistanê yan welatekî ku ew lê ne û te mêze kir cih de li ser xêrê bê ser xêrê bê malê anî mehr kirin piştî heyvekê do sê daîra hîmayeta zaroka kete xetê de û keç bi rengekî musîbet anîne welatê ku lê jiyan dike. Ji esbaba bêje em lê dikin bûkên mustewred. Bûkên mustewred ew bikê ku li gundan e, ew keçê gundan e exlebê wan e. Malbatê we difikirin dibê wela filan kes li Almanya ye. Îqama wî heye û ma diya filan kes ma dinabînê li seyarekî nizanim çawa siwar dibê û dibê bi saloxa nizanim şerîketa wî heye û nizanim çî heye û hatiye keça me dixwazê. Ya herî baş em ê bi dinê de ber keça me jî herê Ewropa wê hem xwe xilas kê û wê me jî xilas kê. Ê lê di keç naxwazê. Keç bî kûn dil ketiye yekî dî de. Ev jî yek ji esbaba ye ku xelk dihêlê ku zor li keça xwe bike. Çima wela ê ku hatiye li li bavê teyar zikrî wî ê xêrê bê te yî ew behsa çi dikir ew behsa wan di wan berî niha berî vê ezma ku li Sûrî çêdibû behsa wan Xitiyarê me yê li Tirkî dikir, ew ê ku dihatin keç ji Rojava dibirin. Di wed'ekî de bû xelkê me feqîr bû, xelkê me belengaz bû, digot ber keça me herê bigihê, bigihê rexê bakur, jiyanekî xweş heye. Ev dihêlê ku zor li xelkê bê kirin. Ji esbaba jî, û eva dawî ji bo xatirê li we dirêj nekim, ji esbaba jî yanî ew zewaca ku em jê re dibêjin zewaca meslehê. Zewaca îqamê. Kurê kurê birayê me hatiye yan kurê pismamê me hatiye Ewropa û ev çend sal e Elmanya îqamê nadinê de. Ê hel çi ye? Keça min bi zorê divê tu wî bike ji bo xatirê di riya zewacê de em lemşemir çêkin îqamê bistênî. Ev jî yek ji esbaba ye. Gelî dayika, gelî bava. Eger hûn zan dikin di riya zorê de wê çêbê. A gelek bav wê dibêjin a niha ne bi dilê wê, wê çêbê. Eger hûn zan dikin seadeta keça we wê bi riya zorê de çêbê hûn şaş in. Şiyar bin. Ew tiştê ku di riya zorê de bê çêkirin rast nabê. Dûmayîka wêna hayîma jina ye. Hiske bixe guhê xwe de. Dûmayîka wêna hayîma jina ye. Dûmayîka wêna berdan e. Dûmayîka wêna nê çend kes axine navbeyna xwe de û heta ku hûn wê keçê xilas bikin wê fir şikê te û bavê te werimê. Şiyar be. Ev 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 mêjiyê ku di serê we de ye ku hûn zorê keçê xwe didin û yan zorê li kurê xwe dikin, hûn çawa tesewir dikin seadetek bê avakirin li ser zorê? Mixabin ev karekî qirêj e. Karekî ne di riya Xwedê de ye. Ne di riya Pêxember de ye aleyhi selatu weselam û ti carî we nagihênê riya seadetê jî. Heta siba bimêne di xêr û xweşiyê de.